Dem baş xwendekarên hêja, ez mamoste Hesen im, em ê îro hîndariya rûpela 48an em ê çareser bikin. Ji xwe beriya niha me got weke karê malê ji we re bû, niha jî em ê ji we re çareseriya rast jê re binivîsin. Destpêkê pirsa yekê ji xwe gelek karanîn hebûn, derfet tune em hemû karanîna çêkin, em ê beşekê ji wan çareser bikin û beşê mayî jî hûn bi xwe hûn dikarin nefsa rêbazî heman rêbaz çareser bikin. Destpêkê pirsa yekê ceme çi ye? Sifir bêhnok 15 belavî pazdehan. Em çawa dikin? Em çawa dikin? Em rêbazê karanîna a parvekirinê em çê dikin. Rêbazê karanîna parvekirinê em çê dikin. Sifir bêhnok 15 yan jî ji sedan 15 belavî pazdehan. Hal vê de em çawa dikin? Sifir Belavî pazdehan ji xwe çênabe, em çi dikin? Em tên hejmara piştî wê. Lê li vê dekê em gihan bêhnokê. Berî bigihên hejmarê em digihên bêhnokê. Em ê çi bikin? Em ê bêhnoka xwe hildin cor û sifir jî em ê li pêşiya wê binivîsin. Ji ber ku çênabe beriya bêhnokê vala bimîne. Niha 15 belavî pazdehan çil ceme derdikeve encam li ceme destpêkê berî berî wê ji ber ku em du caran em me du hejmar bi xwe rahiştiye vê de destpêkê sifir çênabe em çûn cem yek yek jî çênabe çûn cem pênca ber ku me du hejmar rahiştiye me sifirekê li vir binivîsin. Dema em du hejmara bi hev radijêneyê em çi dikin em sifirekê di encamê dinivîsin. Di vê de 15 belavî pazdehan ceme encam yek derdikeve yek hevdanî pazdehan 15 encam sifir derdikeve. Vê derce me encama me çi ye? Sifir behnok sifir yek yan jî em bêjin ji sedan yek. Em werin ser hejmara din. Cem me danîne 52 tam ji dehan çar belavî duyan. Di vê de em ê parvekirina xwe kar bînin. Pênc belavî duyan çend? Du pênca hene du. Du hevdanî du çar. Niha em werin çar derxistin pênc derxistin çar encam yek derdikeve. Em ê werin hejmara didwa em dadixin. 12 belavî di do şeş e. Şeş hevdanî do 12 ye. Encam li cem me sifir derdikeve. Niha em gihan bêhnokê. Em ê çi bikin? Em ê bêhnoka xwe derxin jor. Em ê bêhnoka xwe derxin jor û hejmara xwe daxin binî. Çar Belavî duyan encam cem do derdikeve do hevdanî duyan çar e mayî sifir dimîne encam derdikeve çi 26 tam 26 tam ji dehan do 26 tam ji dehan do. Em werin ser hejmara piştî wê vê de ceme hejmara piştî wê çawa ye bêhnok di her du hejmara de hene. Bêhnok di her du hejmara de hene, vê de hejmara a parveker çênab ku bêhnok tê de hebe. Hejmara parveker çênab ku bêhnok tê de hebe, divê em çi bikin? Divê em çi bikin? Em ê bêhnokê jê derxin. Ger tê bîra we, ger tê bîra we me digot dema em hejmara xwe dema em hejmara xwe hevdanî deha dikin, Dema em hejmara xwe hevdanî deha dikin, bêhnoka me pêpilkekê bi alî rastê dirin. Dema em hejmara xwe belavî deha dikin, bêhnoka me pêpilkekê bi alî çepê dirin. Niha ji bo ku em bêhnokê ji hejmara xwe derxin, pêwîstiya me tenê pêpilkekê tenê heye ki bêhnoka me wer vê dekê bêhnok radibe, winda dibe. Wê demê em ji bêhnokê xelas dibin. Em ê çi bikin? Em ê hejmara xwe hevdanî deha bikin, em ê hejmara xwe hevdanî deha bikin. Wê li cem me encam bibe çar. Em bala xwe bidênê li vê dekê sifir bêhnok çar. Em hevdanî deha dikin. Bêhnoka me pêpilkekê tê vê dekê dibe çar bêhnok li vê dekê yanî bêhnok û sifir li aliyê rastê bê nirx e. Encama me dibe çar. Niha li vê dekê em nikarin tenê vê hejmarê hevdanî deha bikin. Di parvekirinê dema em di hejmara parveyê hev dikin, em yekê hevdanî deha bikin, em ê her du hevdanî deha bikin. Em çi hejmarê hevdanî hejmarek din bikin, a din jî em ê hevdanî heman hejmarê bikin. Li vir em veya hevdanî deha bikin, em ê vê jî hevdanî deha bikin. Hevdanî sedî bikin, em ê vê jî hevdanî sedî bikin. Em vê hevdanê çi bikin? Divê em vê hejmarê jî hevdan bikin. Li vê de me ev hevdanî deha kir li cem me bû çar. Li cem me bû çar. Divê em vê jî hevdanî deha bikin. Wê bihnoka me pêpilkekê were vê dekê wê bibe 16 tam jê sedan 48. Yanî hejmara me dibe çi? Dibe. 16 tam ji sedan 48 belavî çaran. Hejmara me dibe wilo niha em ê parvekirina xwe bi kar bînin. 16 tam 16 tam ji sedan 48 belavî çaran. Niha em ê parvekirina xwe kar bînin. Vê derce me destpêkê yek belavî çaran çênabe, em ê werin şazdeha bin. Şazdeh belavî çaran çar e, çar hevdanî çaran 16. Darxistin her du jî sifir derdikeve. Niha em giyan cem hejmara piştî bêhnokê em ê çi bikin? Em ê bêhnoka xwe hildin jor û hejmara xwe daxin binî. Çar belavî çaran yek e, dîsa yek hevdanî çaran çar e, sifir derdikeve. Em ê heşta jî daxin. Heşt belavî çaran do ye, do hevdanî çaran heşt e, encam sifir derdikeve. Li vê derce me encama me çi derket? Çar tam ji sedan dozdeh. Çar tam ji sedan dozdeh ev encama me derket. Niha vê derce me sifir belavî sifir tam ji deh hezaran 6325 a jî dikarin ji bo hêsankirinê em dikarin bêjin sifir belavî sifir bêhnok 6325. Vê de xwendekarên hêja ne hewcî em ti karanîna çêkin. Mane em dizanin Em çi hejmarê em hevdanî sifir dikin encam li cem e sifir derdikev. Çi hejmar em hevdanî sifir dikin encam li cem e sifir derdikev. Niha li vir jî têbîniyek heye, têbîniyek heye em sifir belavî çi hejmarê bikin encam li cem e derdikev sifir. Sifir belavî çi hejmarê bikin encam li cem e derdikev sifir. Lê çê nabe em ti hejmarê belavî sifir bikin. Hejmar belavî sifir çê nabe. Ti hejmar cem e dernakeve. Çima niha aneka em bêjin mane parvekirin me digot tiştekê em ser çend kesan belav dikin. Mînak heger em bêjin heger em bêjin ev sifir belavî heşt. Em bêjin ti pênûs li cem tune ne. Ti pênûs li cem tune ne. Ez ê van pênûsê li cem xwe bidim heşt kesan ne. Niha li vê de ez bêjim ti pênûs tune ne. Madem ti pênûs li cem tune ne, ez dikarim pênûsa belavî heşt kesan bikim? Na. Encam çend her kesek çend pênûs wê bigihê ti pênûs nagihêje ji ber ku Di bingeha xwe de yanî ti pênûs li cem tune heya ku pênûs bigihê van xwendekaran ji ber vê yekê encam sifir derdikeve. Her xwendekarek sifir pênûs digihê, ti pênûs nagihê. Lê dema ez bêjim heşt pênûs li cem min in ez ê bidim sifir xwendekar çê nabe. Yanî ti xwendekar tune yê ku ez wan heşt pênûsan bidim wan. Li vê de parvekirin çênebû. Li vê de parvekirin çênebû. Xwendekar tune ne ku ez wan pênûsan li wan belav bikim. Ji ber vê yekê em dibêjin hejmar belavî sifir nabe. Hejmar belavî sifir nabe. Lê tu em sifir belavî çi hejmarê bikin encam çi derdikeve? Sifir derdikeve. Em sifir belavî çi hejmarê bikin encam cema sifir derdikeve. Madem li vê dekê sifir belavî sifir bêhnok 6325 encam yekser cema sifir derdikeve. Encam yekser sifir derdikeve. Nam werin ser van her du hejmaran 125 belavî dehan Me got, dema bêhnok tune bi di hejmarê de, em bêhnokê li vir dihesibînin. Dema ku bêhnok tune bi di hejmarê de, em wê li vir dihesibînin. Temam e, piştî yekanî. Niha em ê belavî dehan bikin. Me digot di belavkirinê de, di belavkirinê de bi alî rastê, di alî çepê dire û di hevdanê de bi alî rastê dire. Di belavkirinê bi alî çepê dir û di hevdanê de bi alî rastê dir. Niha li vê de em dibêjin bêhnoka me li vir tê hesibandin. Em ê hejmara xwe belavî dehan bikin. Hejmar em ê belavî dehan bikin wê pêpilkekê bêhnoka me bi alî çepê diwere. Niha bêhnok me got min li vir dihesibînin bêhnoka me wê wer kû de wê li wer vir bisekine. Madem encam li cem me çi derdikeve 12 belavî 12 tam ji dehan pênc. Dozdeh tam ji dehan pênc. Li vê de heft bihnok do, heft bihnok do, dîsa belavî dehan e. Bihnoka me li vê de ye, bihnoka me li vir e, wê were pêpilkekê bi alî çepê de, pêpilkekê bi alî çepê de. Yanî li vê dekê bihnoka me tê vir. Ê li vir pêşiya bihnokê çêna vala bimîne. Pêşiya bihnokê çêna vala bimîne. Em ê çi binivîsin? Em ê sifrekê binivîsin. Encam dibe Sifir bêhnok heftê û du. Sifir bêhnok heftê û du. Em werin ser pirsa duyem, dibêje nirxê van kertan binivîsin. Nirxê kertan yanî em ê. Dîsa karanîna parvekirinê mane kert û parvekirin yek in. Dema em bêjin sifir belavî 87 yanî sifir em parvey 87 dikin. 1245 belavî çaran yanî 1245 parvey çaran dikin. Vî awayî yanî parvekirinê dîsa bi kar tînin. Dîsa ez bînim bîra we me got çi divê têbîniya han di me got em sifir belavî çi hejmarê dikin sifir belavî çi hejmarê dikin encam li cem me sifir ji ber vê yekê yekser em ê encama me ya deynin sifir. Niha werin ser vê hejmarê em ê parvekirinê bi kar bînin. Em ê paran bibûrîn em ê par belavî paranê bikin. Par em ê belavî paranê bikin. Yek belavî çaran çênabe me bêjin 12 belavî çaran 40 ceme derdikev encam sê. Sê hevdanî çaran 12 encam li ceme çi derdikeve encam sıfır derdikeve. Niha em ê çi bikin em ê çaran daxin. Çar belavî çaran yek e. Yek belavî yek belavî hevdanî çaran dîsa çarê derxistin encam sıfır derdikeve. Niha em ê pêncan derxin. Me pênc daxist, pênc belavî çaran cem me yek kir, tenê çarek pênca de heye, em dîsa hevdan dikin encam çar derdikeve, encam çar derdikeve, li vê dekê dîsa em ê derxistinê bi kar bînin, vê de cem me encam derdikeve 311, vê de hejmara yekê dimîne. Yek belavî çaran çênabû, ti hejmar nema em li vir binivîsin. Ti hejmar nema em li vir binivîsin. Li vê dekê em ê çawa bikin? Em ê em dikarin wê wilo bi vî awayî binivîsin, em bêjin sê encam 311 û mayî yek û em dikarin em dîsa wê berdewam bikin, em dikarin dîsa wê berdewam bikin ji bo çi? Ji bo ku em wê vî awayî wê çi bibe? Em ê sifrekê li vir binivîsin û bêhnokekê li vir binivîsin û hejmara xwe yan jî karanîna xwe bi dawî bikin wê bibe hejmarek dehî. Lê em niha dikarin vî awayî jî binivîsin tenê em ê deynin çi? 311 encam li cem e 311 û mayî yek. 311 û mayî cem e çi derket? Yek derket. Em werin ser vê hejmarê 156 belavî sêzdehan li vê de. Niha em ê çawa bikin yek belavî sêzdehan çênabe em ê pazdehan belavî sêzdehan bikin. Pazdeh belavî sêzdeh çiqas derdikeve? Yek tenê derdikeve. Yek yek hevdanî sêzdehan ceme sêzdeh derdikeve. Encam çi? Encam pênc derxistin sê doyî yek derxistin yek sifir. Niha em ê çi bikin? Em ê şeşan daxin. 26 belavî sêzdehan ceme encam çi derdikeve? Do derdikeve. Do hevdanî siyan şeş e û do hevdanî yekê jî do ye. Encama dawî ceme sifir derdikeve. Madem encam çi derket? Dozdeh. Encam li ceme çi derket? Dozdeh derket. Niha em werin ser giriftariyê li cem me di pirtûkê de nivîsandine. Giriftariyê li cem me di pirtûkê de nivîsandine em ê wan bixwînin û wan çareser bikin. Ayekê dibêje trimbêlek trimbêlek çar bêhnok pênc kîlometr di neh xulekan de bi lezeke neguhêr qut dike. Yanî cem me trimbêlek heye, trimbêlek heye li cem me di neh xulekan de di neh xulekan de Çar bêhnok pênc kîlometr qut dike. Çar bêhnok pênc kîlometr di neh xulekan de qut dike. Niha çi ji me tê xwestin? Trimbêl di xuleyekê di xulekekê de çend kîlometran qut dike? Me got di neh xulekan de di neh xulekan de çar bêhnok pênc çar bêhnok pênc kîlometr qut dike. Niha ji bo ku em zanibin di xulekekê de ji bo ku em zanibin di xulekekê çiqasê qut dike divê em çar bêhnok pênc belavî nehan bikin. Kam ê belav bikin? Çar bêhnok pênc belavî nehan. Çar belavî nehan çi xwe çênabe? Çar belavî nehan çênabe em ê herin cem pêncan ê her dua biherin. Lê li vê dekê cem me çi heye? Bêhnok heye. Em neçar in em bêhnoka xwe derxin cor û li vê de beriya bêhnokê vala namîne divê em sifir binivîsin. Divê em sifir binivîsin. Niha 45 belavî nehan çiqas derdikeve? 45 belavî nehan çiqas derdikeve? Pênc li cem me derdikeve. Pênc hevdanî nehan 45 e, encam sifir derdikeve. Madem di yek xulek de yan jî di xulekekê de di xulekekê de çend kîlometr berde ev trimpêl qut dike? Sifir bêhnok pênc kîlometr. Em kîlometr ji bîr nakin. Sifir bêhnok pênc kîlometr di xulekekê de. Qut dike. Niha ji bo em tekez bikin em bala xwe bidênê heger em bêjin di xulekekê de 0,5 qut dike. Di xulekekê de 0,5 qut dike. Niha em bixwazin nas bikin di neh xulekan de. Di neh xulekan de. Heger Em bala xwe bidêne yê, em bala xwe bidêne bêjin 0,5 di yek xulekê de yê. Ji bo em nas bikin di neh xulekan de çiqas e, em ê hevdanî nehan bikin. Em ê hevdanî nehan bikin. Ne hevdanî pêncan 45 e. Ne hevdanî 0 0 e û em çar jî em datînin çar. Li vê de bêhnok piştî çend pêpilkayî piştî pêpilkekê ye heman hejmar derket. Ji bo bêhtir jî tekez bikin em bêjin di yek xulekê de di yek xulekê de 5 0 bêhnok 5 qut dikine. Ev jî yek xulek yek xulek em ê neh carî binivîsin. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt û ev jî neh. Bala xwe bidin yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, de, neh. Li vê de bala xwe bidênê. Her yek ji vana xulekek e. Niha mêwangişa komî hev bikin wê bibin neh xulek li cem me. Pênc û pênc deh û pênc 15 û pênc 20 û pênc 25 û pênc sih û pênc 35 û pênc 40 û pênc dibe 45. Çar bi hevdanî van sifragişan nayê guhertin çar û bêhnoka xwe jî min cihê xwe dinivîsin. Dîsa jî encam li cem me çi derket? 40 bêhnok pênc. Madem cem me karanîna me rast derket. Niha em ê werin ser giriftariya duyem. Em ê werin ser giriftariya duyem em ê wê bixwînin çareseriya wê jî binivîsin. Ceme dibêje kesekî xwest pirtûkekê pirtûkeke 300 rûpel di deh rojan de bixwîne. Pirtûkek li cem kesekî heye 300 rûpel in. Ev pirtûk 300 rûpel in dixwaze di deh rojan de bixwîne. Di deh rojan de bixwîne. Gelo her roj dê çend rûpelan bixwîne? Her roj wê çend rûpelan bixwîne? Heger Di deh rojan de heger di deh rojan de 300 rûpel xwendin. Di deh rojan de 300 rûpel xwendin. Wê di rojekê de wê di rojekê de çend rûpelan bixwîne dîsa jî em ê 300 belavî dehan bikin. Niha li vê de ne hewcî em ti karanîna çêkin, ne hewcî em ti karanîna çêkin. Em zanin li vir Hejmarê me dema em belavî dehan dikin, dema em belavî dehan dikin, em bala xwe bidinê du awayê em dikarin nas bikin. Hejmara hejmara ku sifir tê dihebin, hejmara ku sifir di dawiya wê dihebin. Ji bo em wê belavî deha bikin tenê em ê sifrekê rajênê. Tenê em ê sifrekê rajênê wê encam bibisî. Û tişkî din jî heger tê bîra we me got Me got hejmara me bê bêhnok em bêhnokê li vir dihesibînin. Li dawiya yekaniya em dihesibînin. Niha li vir ji bo belavî deha bikin ma nedivên bêhnoka xwe pêpilkekê bi alî rastê dibînin. Pêpilkekê me bi alî rastê dibînin. Li vê dekê wê encama me bi vî awayî. Sîh bêhnok sifir, vê dekê sifir û bêhnok tê rakirin. Encam li cem me dîsa derdikeve çi? Encam li cem me derdikeve sê. Niha em werin ser giriftariya dawî dibêje dibêje firoşkar dibêje firoşkarek çar bêhnok pênc mitr caw li parçeyên yeksan belav kir ku dirêjahiya her parçeyekê 0,09 mitr be. Çend parçeyên caw li cem firoşkar çêdibin? Em bala xwe bidênê. Parçeyek caw heye. Parçeyek caw heye li cem firoşkarekî. Dirêjahiya wê çiqas heye? 4,5 mitr. 4,5 mitr. Li vê de vî firoşkarî parçeyê xwe qut kir. Em nizanin çend in, em nizanin çend parçe ne, lê tiştê em zanin dirêjahiya her parçeyekî dirêjahiya her parçeyekî 0,09 mitre. 0,09 mitre. Em bêjin dirêjahiya caw sax çiqas heye? 4,5 û dirêjahiya her parçeyekê jî 0,09. Ji bo em bixwazin çend parçe li cem wî derketin, em ê çar bêhnok pênc belavî sifir bêhnok sifir neh bikin. Li vê de dîsa di hejmara parveker de çi heye bêhnok heye. Di hejmara parveker de çi heye bêhnok heye. Em nikarin parvekirinê bi vî awayî çêkin, divê em bêhnokê jê rakin. Divê em bêhnokê jê rakin. Çawa em ê bêhnokê rakin? Li vê dekê divê bêhnoka me wer piştî nehan. Divê bêhnoka me wer piştî nehan ji bo bê avêtin. Wê çawa bê piştî nehan divê di pêpilka bi alî rastê dihere. Wê çawa di pêpilka bi alî rastê dihere divê em hevdanî sedî bikin. Divê em hevdanî sedî bikin. Ê li vê de me ev hejmar hevdanî sedî kir, divê em vê hejmarê jî hevdanî sedî bikin. Divê em her du hejmaran hevdanî sedî bikin. Niha li vir çar bêhnok pênc mê hevdanî sedî bikin. Destpêkê em bala xwe bidênê kamê li vir çêkin. Çar bêhnok pênc hevdanî sedî. Destpêkê wê bêhnoka me pêpilkekê wer vir wê bibe 45 û sifrek dimîne em ê wê sifrehan li encamê zêde bikin wê bibe li cem me 450 belavî li vir bêhnok carkê tê vir û carekê tê vir tê windakirin encam li cem me derdikeve neh. Niha em ê 450 belavî nehan bikin. 450 belavî nehan. Çar belavî nehan ji xwe çênabe, 445 mê belavî nehan bikin, encam li cem e derdikeve pênc, pênc hevdanî nehan dîsa 45 e. Derxistin encam sifir derdikeve. Niha li vir sifir em nikarin wê daxin, em ê çawa bikin? Em ê sifira xwe di encamê de binivîsin, li cem e encam derdikeve çi? 50 parçe. Encam li cem e derdikeve çi? Derdikeve 50 parçe. Heger heger her parçeyek heger her parçeyek dirêjahiya wê sifir bêhnok sifir neh be û 50 parçe li cem me hebin wê dirêjahiya hemûyan bibe çi wê bibe çar bêhnok pênc çar bêhnok pênc. Vî awayî xwendekarên hêja me pirsê xwe jî çareser kir. Em digihêjin dawiya waneya xwe. Spas ji bo temaşekirinê. Bimînin kêf û xweşiyê de.